Xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Ji bernameya zimanê me dembaş ji we re temaşevanên hêja. Îro jî waneya me li ser hêmanên hevokê ye. Niha jî em ê vê waneyê bi xêrhatina şagirtê xwe jî bikin û em bi hêvî ne ku şagirtên me û hûn jî demeke xweş me re derbas bikin. Belê, îro jî waneya me beriya niha me li ser hêmanên hevokê û li ser hevokê mijarek bir lê ew mijar bi rengê xwe yê sade yê xwerû bû. Lê îro hinek berferehiyên vê mijarê hene. Em ê wana bi hevdu re niha şîrove bikin. Ji xwe wane rêziman mijara me hevok e, hêmanên hevokê. Yanî em nakevin rê û rêbazên hevokê çawa ji ber me beriya niha biriye lê hêmanên hevokê. Hevok ji çar hêmanan pêk tê. Du hêman bingehîn in, du hêman alîkar in. Her du hêmanên bingehîn ew jî kirde û pêveber in. Bireser û têrker ew hêmanên alîkar in. Kirde û pêveber çi rolê dilîzin, çi dikin niha em ê bi hevdû re em ê bixwînin û baş bala xwe bidinê de. Destpêkê, di hevokê de du hêmanên bingehîn, kirde, pêvebir û du hêmanên alîkar, bireser û têrker çar birên hevokê hene. Divê em yeko yeko li ser van rawestin. Em destpêkê binivîsin hêmanên hevokê. Di hevokê de du hêmanên bingehîn. Du hêmanên bingehîn û Û du hêmanên alîkar hene. Hêmanên bingehîn. Hêmanên bingehîn çi ne? Me got kirde û pêveber. Hêmanên alîkar yanî yên musaid çi ye? Têrker ne û bireser. Destpêkê em ê ji kirde dest pê bikin. Kirde wek pênase, rê û rêbazên wê, cihên wê û em bêjin teferruat yan jî riyên wê em ê niha bi hevdû re yek û yek û nas bikin. Kirde, karek ji aliyê kesekî kesinan an jî tiştekî tiştinan ve tê kirin, ew kes û tişt kirde ne. Bo nimûne, gava em dibêjin Seyran çû malê, li vê derê kesa ku wî karî dike Seyran e. Lewra jî di vê hevokê de Seyran kirde ye. Em pênaseyê binivîsin. Kirde, pênase. Karek ji aliyê tiştinan ve tê kirin. Ew kes û tişt kirde ne. Ew kes û tişt kirde ne. Baş e? Yanî kes yan jî tiştekî ku karekî ve radibe, ew kes yan jî ew tişt kirde ye. Kirde ye, kirde fail ê go bi kar radibê. Dibe ku kes bê, mirov bê, dibe ku tişt bê. Wek em bêjin derî vebû, alan hat, berfîn çû, em bêjin dibistan hilweşiya. Ne, hem navê kesa û hem jî tişt jî dibine kirde. Em ê niha çend mînaka bidin. Mînak. Em ê mînak niha ji cem we bibin. Mînak ku kirde tê de hebe. Hevokekî ku kirde tê de hebe. Ez ê yekî ji we re binivîsim û hûn ê jî çendeka ji me re bêjin. Mînak, Zînê kevir avêt. Zînê kevir avêt. Hevokekî ku hûn bêjin. Zînê kevir avêt. Min sêv xwar. Min sêv xwar. Her bijî. Min sêv xwar. Li vir çi kirde ye? Min. Min çi kir? Min sêv xwar. Zînê kevir avêt. Zînê kî kevir avêt? Zînê. Niha jî em ê di hevokan li ser tiştan bibin. Wekî me got dibistan hilweşiya, derî vebû, baran barî. Ê. Dar şikestin. Dar şikestin. Her bijî. Cuda. Bêrîvan. Gul çilmisîn. Gul çilmisîn. Niha kirde. Zînê, min, dar û gul. Me got kirde em li pênaseya wê vê civegerin. Pênase, karek ji aliyê kesekî yan jî kes nan ve. Yek jimar pir jimar. Tiştekî tişt nan ve. Bê kirin ew kes û tişt kirde ne. Kirde kesê ku bi kar radibê. Li vir kêm caran be jî kirde veşartiye. Bi alîkariya cînavkên kesandinê xwe nîşan dide. Niha wekî vê mînakê em ê li vir binivîsin. Belê niha jî ji bo vê pênaseyê me hinek mînak li gor pênaseyê dan ji we re. Kesê ku bi kar, kes an jî tiştê ku bi kar radibê ew kes û tişt girde ne. Niha hinek bendê wê hene, ew bendên wê jî dihêlin ku em rastî jî di nava ziman û rêziman de yanî baş bixebitin. Çima? Ji ber ziman û rêziman gelek kûrahiyê wê hene. Çiqas em em dikolin em hîne dibînin. Ji ber wê niha jî em ê hinek tiştan bînin ziman, wê rastî bi we re çêbûne û derbas jî dibin lê em nizanin çi ne. Niha jî heger pirsê we tune bin em herin bendekî nû ji bendên kirde ye. Pirsê we hene li ser van? Em herin bendekî nû. Em van jê bibin ji ber nima pêwîstiya me bi wan heye. Belê, niha jî em kirdeyê nas bikin. Kêm caran be jî kirde veşartiye. Bi alîkariya cînavkên kesandinê xwe nîşan dide. Beriya wanê me beriya vê waneyê bi çend waneyan me cînavkên kesanên xwerû yên tewandî jî birin. Niha di vir de ev bend dibêje çi? Kêm caran be jî kirde veşartiye. Bi alîkariya cînavkên kesandinê xwe nîşan dide. Em ê binivîsin û mînaka jî li ser bidin. Çawa? Kêm caran kirde veşartiye. Kirde veşartiye. Bi alîkariya çi tê naskirin? Her bijî. Bi alîkariya Bi alîkariya cînavkên kesandinê Xwe nîşan didin. Baş e. Mînak çawa? Hat û çû riya xwe bi vir nexist. Hat û çû riya xwe bi vir nexist. Diçî ku diçime mala apê xwe. Mînak. Hat û çû riya xwe bi vir nexist. Kî kirde veşartiye. Kî kî hat û çû ew hat û çû. Ne diyar e. Diçî ku ev ji kesê çend re dipirsê? Kesê duyem her bijî. Diçî ku kesê kesê çend vedigerîne? Kesê yekem. Diçime mala apê xwe. Diçime mala apê xwe. Baş e? Carinan kêm caran kirde veşartiye, bi alîkariya cînavkên kesandinê xwe nîşan dide. Hat û çû riya xwe bi vir nexist. Kî hat û çû? Ew hat û çû. Kesê sêyem lê veşartiye, ne diyar e. Diçî ku? Ji kesê çend dipirsê? Kesê duyem. Me bi çawa nas kir? Qertafa î, ne? Diçime. Ev me çi ye? Im. Her bijî. Mala apê xwe. Me li vir qertafa her bijî. Qertafa cînavka kesane ez ya kesê yekjimar. Kesê yekem bibûrin. Diçime mala apê xwe ev e ne ya qertafê ye. Û ev ö jî ne ya qertafê ye. Çima ji ber lêker e di cîne lêkerên bibûrin dema boriya dûdar de ne çûye hatiye li vir kesê yekem çûme diçime. Ev jî di pêşeroj de û nêva nas bikin. Em herin bendekî nû ji kirdeyê. Di vir de çi dibêjê? Dibê kirde hin caran jî ne tenê ji bêjeyekê ji ravekên navdêrî, hevalnavî û hokerî pêk tên. Carinan jî bi alîkariya cînavk û rengdêrên girêkî kurtehevokek dibe kirde. Dibêjê ev qas tiştên dûvdirêjî hevdû em nabêjin. Tenê tiştê ku em jê fêm bikin. Dibêjê carinan kirde ne tenê navekî tê. Weke kurtehevokekî bi yanî kurtehevokek sax dibe kirde. Mînak, birayê min î xwende, birayê min î xwende doh ji dibistanê hat. Keçika jîr a çavşîn bûye gula civatê. Lawikê porxalxelokî ji gundê me dê li Stenbolê bixwîne. Birayê min ê ku li Elmanyayê dijî îro tê gund. Birayê min ê ku li Elmanyayê dijî. Ji 5-6 peyvan pêk tê lê belê çi ye? Kirde ye. Fail e. Kesê ku bi kar rabûye. Em vê jî li cem xwe bigirin. Dibêje kirde hin caran ne tenê ji bêjeyekê ji gelek bêjeyan pêk tê. Kirde hinek caran ne tenê ji bêjeyekê ji gelek bêjeyan Pêk tê. Çawa? Mînak. Me got, birayê min î xwende duh ji dibistanê hat. Birayê min î xwende duh ji dibistanê hat. Duh ji dibistanê hat. Hat. Niha jî em hevokek din bibin. Birayê min ê ku li Almanyayê dijî îro tê gund. Ku li Almanyayê dijî. Îro tê gund. Îro tê gund. Hevokekî ku hûn karibin li ser mîna van hevokan bidin me. Kerem ke. Masiyê ku ji avê derketî hîn sax e. Her bijî, masiyê ku ji avê derketî hîn sax e. Baş e. Hevalekî ku min ji mêj ve nedîtibû duh rastî min hat. Kê jî hevokekî wek mîna vê bidê me? Hevok cem we nema. Baş e. Heger pirsê we nema bin li ser kirde, em kirde niha bi dawî dikin. Pirsê we hene? Mamosta, niha em di hevokaya birayê min ku li Elmanyayê dijî îro ji îro tê gund kirda birayê min î birayê min î ku hemû li Elmanyayê dijî têrker tê de heye nîne. Dixwazim bes kirda were diyarkirin kîjan ji wa ye. Niha kirde bi giştî ev e. Heta Almanyayê. Belê. Dijî. Li Almanyayê dijî. Birayê min ku li Almanyayê dijî. Almanyayê dijî. Çima? Ji ber li vir çi heye? Hem çi ye? Gihaneka girêkî ne? Çi heye? Almanyayê dijî. Li ku de hokera cih e. Erê. Hokerên cih in vana. Birayê min ê ku li Almanyayê dijî Îro tê gund. Baş e? Evê ha yanî li Elmanyayê dijî nabê li Elmanyayê nabê têrker. Birayê min ê ku li Elmanyayê dijî îro tê gund. Berê dibê bes niha li vir go bêjî te ka kirde. Kirde bide min. Ev sax dibê kirde. Çima? Ji ber ku tu li bingeha wê vegerî hem ji gihaneka girekî pêk tê her wiha ji hokera cih. Birayê min î ku li Almanyayê dijî îro tê gund. Hokera cih e. Çima? Ji ber di vir de wilo nivîsiye. Çi dibêjê? Dibe kirde hin caran jî ne tenê ji bêjeyekê, ji ravekên navdêrî, ravekên navdêrî, hevalnavî û hokerî pêk tê. Carnan jî bi alîkariya cînavk û rengdêrên girêkî kurtehevokek dibe kirde. Baş e. Niha ji ber cînavka gerekî bûa kurtehevok û bûa kirde. Belê, ev kurtehevok sa bi giştî dibe kirde. Kirde. Belê niha jî em ê hêmana duyemîn ya bingehîn ji hêmanên hevokê pêveber bibin. Pêveber em pênasa wê û hinek tiştên wê ji xwe pêveber ne ewqasî dirêj e û yanî em ê niha hinekî bibin heger kêmasî yanî heger hinek tiştê wê girîng man dema me nema em ê di waneyê xwe din de bibin. Lê pêveber. Ew jî yek ji hêmanên hevokê yên bingehîn e. Pêveber. Di hevokê de hêmana ku karekî, bûyerekê, rewşekê radigihîne pêveber e. Di hêmana ku di hevokê de hêmana ku Bûyerekê biborin hêmana ku karekî bûyerekê Di hevokê de hêmana ku karekî bûyerekê. Rewşekê radigihîne karekî bêhnok, bûyerekê, rewşekê radigihîne çi ye? Pêveber e. Ev qertefa kesane ji peyvê dûr dikeve. Ji bo pêveberê pêwîstî bi lêkereke kişandî heye. Pêveber dibe ku ji lêkereke tenê pêk hatibe her wekî, derî vebû, destê wê şikestiye. Mînak. Çawa yanî? Di hevokê de hêmana ku karekî, bûyerekê, rewşekê radigihîne pêveber e. Em bêjin derî vebû. Çi bû ji derî? Baş e, karek kirine. Baş. Destê wê şikestiye. Destê wê şikestiye. Hûn jî hevokekî bidin ku pêveber hebe karekî yan jî bûyerekê yan jî rewşekê radigihîne. Baran barî. Baran barî her bijî. Cuda. Min pirtûk xwendiye. Min pirtûk xwendiye her bijî. Baş e. Li vir Elî mirovekî baş e, Zîlan gulan diçîne. Erî Elî mirovekî çawa ye? Elî mirovekî baş e. Mirovekî çawa ye? Baş e. Li vir çi bûye? Rewşek ragihandiye yan jî bûyerek ragihandiye. Li vir ti kar pêk nehatiye. Yanî baş e ne lêker e, ne kar e. Çi ye? Rewşek e yan jî bûyerek e yan jî tiştek e ragihandiye. Ev pêveber e. Vebû, şikestiye, baş. Wekî kirdeyê. Çawa me got kirde wek birayê min ê ku ji Elmanyayê dijî, li Elmanyayê dijî îro tê gund. Dîsa jî pêveber dikarê ji peyvekî zêdetir bibe pêveber. Çawa? Welatê me bi gulên rengîn dixemile. Bi gulên rengîn dixemile, ev hemû dibê çi? Dibê pêveber. Em vêna wekî têbîniyekî binivîsin. Bendekî nû ye. Hin caran ravekên navdêrî ravekên navdêrî Hin caran ravekên navdêr biborin navdêr. Hevalnav Û û hokeran dibin dibin çi? Dibin pêveber. Ne? Me got pêveber yek ji hêmanên bingehîn yên hevokê. Mînak Welatê me bi gulên rengîn dixemile. Welatê me bi gulên rengîn dixemile. Hevokekî din, Ew kurê meta min bû. Ew kurê meta min bû. Li vir çi pêveber e? Bi gulên rengîn dixemile. Çi ye? Rewşek ragihand. Ne? Li vir pêveber e. Ew kurê meta min bû. Kurê meta min bû dîsa rewşek ragihand. Li vir pêveber wek xeber ya di zimanê yan jî rêzimanê erebî de. Di rêzimanê erebî de xeber heye. Ne? Xeber yanî tiştê ku di hevokê de pêk tê yanî em bêjin di hevokê de agahiyek heye, tiştek heye radigihîne. Jê re xeber tê gotin. Lê di zimanê kurdî de pêveber tê gotin jê re. Ew pêveber jî dibê ku ne peyvek tenê bê. Divê ku mîna em bêjin bi gulên rengîn dixemile kurê meta min bû ji gelek peyvan pêk were. Dibêjî hin caran ravekên navdêr. Ravekên navdêr. Hevalnav û hokeran dibin pêveber. Hoker û hevalnav ev jî em di waneyê xwe yê pêşiya me pêşî de me wane ji we re destnîşan dikin. Lê ji bo ku ji we re bê xuyakirin pêveber ne tenê ji peyveke yanî peyvekî tenê pêk nayê. Gelek caran dibe ku ji gelek peyvan pêk were. Heta vê derê pirsê we hene? Pirs hene? Te xwest hevokekî bêjê ne? Ey tamam bêje. Welat bi xwînê tên avdan. Welat bi xwînê tên avdan. Bi xwînê tên avdan. Çi? Welat. Li vir kirde pêveber. Kirde pêveber. Kirde pêveber. Me beriya niha kirde biriye, niha jî pêveber. Pirsê we hene heta vir? Heger pirsê we nemabin, em waneya xwe bi dawî bikin. Pirsê we hene? Em dawî dikin. Belê temaşevanên hêja, niha jî em gihan dawiya vê waneyê. Waneya me li ser hêmanên hevokê bû, li ser kirde û pêveber bû. Lê me pêveber negihandiye heta dawî. Heta waneyeke din em ê berdewamiya pêveberê bidin û her wiha du hêmanên alîkar jî di nav de hene. Heta waneya bê bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, Şîrîn û xweş e zimanê kurdî Bi xweş awaz e letîf û naz e Letîf û naz e zimanê kurdî Bi xweş awaz e letîf û naz e Letîf û naz e zimanê kurdî.